برنامه جنو جین دم باش تماشاوانین هجا هفته یک نو برنامه یک نو میوان یک نو ایرو امله رحایل پیش پریوانه ام ایرو بون میوان فاطمه ایزول نویسکار حواله گلک جی هجا براستی ام باورن کی اون جوی نزد ناستکن ام جوی ناستکن لی فقط نه هم بری خو بدنوی ام دوازم بده ویدیوی ناس بکن فاطمه اول جبو دری خو تجمع بکری ام گلک سپاستکن صافی İki spastıkım, hum bixeyr hatın, serserim, serçavem rahatın. Serçav neşi gelek spastkin. Fatma evvel bepirsin Fatma izol kiye, münastkin yani niveskare kiye. Bejin jiyani de çitke, revşavi çiye. Ez ruhayı hattım dünyayı. Donzde hangi branem. Beli. Babamı insan eki demokrat bu. Emgi çun mektebime mektep xand. Ez mamosteme. Ez baverim te 20 sal mamosteti jî kirîne wisa? Belê. Me 20 sal mamostetî kir ve demê jî em bêhedûr bûn. Wekî anarşîstekî me tim nav xebatê azadiyê da bûn. Beli. Mam sebeb ore me te xut kire mamoste çi bû de te wî demê de? Mamoste ilkokul öğretmeni. Ha beli. Beli. Ve demê jî em nav sendikayê da me örgütlenmek kir. Erê. Em hatin bahev insanê wekî bîna me difikirî. Em hatin bahev. Duranê sendikayê me mamosteyan bû, eğitimsen bû. Beli. Duranê em bingehê keskê da hatin komekî mezin mekir. Ve demê Aliye jinandan min xebat dikir. Aliye geldan min xebat dikir. Aliye jinan da xebat hinekî kêm bû. Kêmasî tê da hebû. Duranê hevalekî me hêja got kurumê me da kesî ku xebatê bike nemaye hûn jî ditirsin ku bikevin hepsê ji ber vê hûn jiyana xwî xaşik bernadin. Beli. Ev hinekî dilê me xirab kir. Ez xemgîn bûm. Min mamostetî berda, min îstîfa kir. Ez hatim Rihayê min got ez hatim Rihayê çûm partiyê ve demê debeb hebû. Beli. Min got heval ez hatim vê derê ez bi we re xebatê bikim. Dixwazin komisyonekî da cîb bidin me. Hûn çi dixwazin? Ez ê bi we re xebatê bikim. Beli. Sürprîzek ji min re kirin hevalê me. Min kirin eş başkanê Rihayê BDP. Beli. Belê. Ez bûm eş başkana Rihayê BDP. Ez ne şaş bim mamste wî demê de mîna jinek yekem bû. Em bêjin ji bo xebatê siyasî meşan dibû. Parlamenterê yekem tu bû ne wisa? Na ez ne parlamenter bûm. Tu ne parlamenter bû. Ha belê. Ez nav xebatê da bûm. Nav xebatê. Erê. Ez mamostetî min îstîfa kir ez hatim. Min got ez têkevim nav xebatê. Belê. Ez ketim nav xebatê îjar li Rihayê emniyet amirî ji min re got me mala te da bomba bidiya me te berda got. Got tu pir talûkelî got aliyê siyasetê da got. Axaftina te got gel îkna dike got. Belê belê nafhem kir. Ji ber wê em hatin girtin. Em hatin girtin ji bo kecekê. Em çûn Zindana Amedê. Zindana Amedê da 3 sala ez li wê derê mam. Hevalê min ê jin li wê derê pirê hêja bûn. Heval. Çawa hêja bûn. Her yek wekî akademisyanek bû. Li çawa li girtîgeha mêzeke ew girîng e bi rastî. Yani tu karî herî were razê rabe derê jî heye. Ancî tu karî were ji xwe re bikî mînakekî zanîngehî
خب ji bo pêş bixîne sen. Belê. Aynen wanî min zanîngehê rastîn da min xand. Hema eko min dît yani min bi dest xaxist alî akademîk da ez dibêjim ku Zindana Amedê da herî rastî akademîk zanebûnê akademîk min li vê derê girt. Ez li vê derê derkettim duranê hîn derneketibûm ez vê derê jî hinekî kal bikim. Min alî jina da lêkolînê akademîk kir. Wa lêkolînan min bixa nikaribû biryar bigirta. Ez şaş dibûm. Digotim ku acaba vanê ku min bi dest xaxistiye rastiye yan ez xeyalekî dikime. Ji ber xwe min rabû mektûb name min mamosteyî Sereke Abdullah Öcalan ra şand. Tu ew demê de jî name şandine wisa? Erê. Dema ku girtîgehê de. Erê girtîgehê de. Min name şand. İjar nameyê me her ku min namek şand Slavek ji min re hat. Ecibandibû ew lêkolînê min. Ecibandibû xweşiya wî çûbû. Her ku min mektûb jê ra dişand Slav ji min re dişand. Yani wekî ku min kelecan bike vê xebatî berdevam bikim. Pirsek dikir mesela ser wî pirsî min xebat dikir îja. Mi car de name dişand, car de ji min re silav dihat. Yani 15-20 cara wanî bû. Tu kêmasiyek çawa nava jina de dîtî tu dixwastî ev ji bo jina lêkolînkî bikî derve? Niha wekî heval Hülya wekî pazlekî mêzeke. Pazlekî em çê dikin di sê cîvî boş dimîne. İşte ew cîvî ku boş dimîne ew alî jina da ye. Heger ku em wan parçana nekin vê derê jiyanê însanetî dernakeve holê. Aynen wisa ye. Çünkü em dibêjin zaten jiyan bi jinê dest pê dike yani. Belê. Min mêze kir bingehê jina lêkolîn nekirine, tim jina kirine cadı, bêfehm yan jî yani wekî tiştekî ku tiştekî kêm yan jî dayîk. Bin dest. Dayîk yani zaroka binêre, birê xwe binêre, bavê xwe binêre, mal da be yani. Halbuki min mêze kir ku dîrokê da jin xwediyê kamusal alan. Yani xwediyê derva ye, xaza ye. Xwediyê xaza ye. Min got çawa acaba xwediyê xaza ye jin? Ser vî min lêkolîn kir. Evê min pirsê min ser jina bû. Min mêze kir ku dîrokê jina da her ku min lêkolîn kir dîrokê jina da ol derket. Wekî çandekî. Wekî çandekî hevalêja jiyan ser çanda jina avabiye derketiye holeye. Ama evê wî yani etkiya wî wekî olekî. Wekî olekî ye. Vî alî da min lêkolîna xwe her ku zêde kir îjar navberê wî da gelê Kurd derket. Gelê Kurd derket. Mesela ez dîrokê lêkolîn dikim Hitit tarî, Sümer tarî gotinên Kurdî herî zêde têda heye. Ne güzel. Mesela dibe Tanrı Gudea dibêje.
Halbuki ev ne tanrıya, hadaiye, gudeanine. Jboku ez mamosteme Ali filolojik da serferhengeci kanım lekolim bikim. Beli. Gottunan parça dikim. Vana mehnavan derdikim hole. Beli. Ve ki mamoste sereke Abdullah Öcalan gibi kavramların içini boşaltmışlardı bence. Yani eri. Berve gotune mamoste sereke Abdullah Öcalan demaku ez dixwînim ez bi sera naxwînim. Ez dibêjim acaba mesajekî çawa daye me. Fehm bikim yani. Çi dibêje? Ji ber vê min va kelimana parçe kir û servan min mijûl bûm xebatê min servan jî zêde çêbû. Min mêze kir ku Hîtit tarî, Sümer tarî, tarîhê Kurmanca ye. Elam tarî, Med tarî. Yani mesela bejin dîroka cîhanê tevahî bi Kurda girêdaye. Em ê wanî bêjin hevalê hêja. Li kolînê da tiştekî anî derket holê. İnsan sê cinsin, sê cins insan henin. Yek aryenike emin ser Mezopotamyayê me çand derxistiye holê, çandê insanetî derxistiye holê. İnsanê reşî li Afrikayê çandê insanê derxistiye holê. İnsanê Mongoloid ê zerî Asyayê çandê insanetî derxistiye holê. Çandê aryenik ê Kurda ye. Em kanin wayî zelal bêjin yani. Ji ber çi hevalê hêja ez wayî jî zelal bikim. Mesela aniha dîrokê herî kevnarî li Rihayê derdikeve holê. Ser navê Rihayê min xebat kir. Navê Rihayê min şopand. Acaba Riha çiye me çima vederê ra gotiye Riha? Min evê wî bingehî derxist holê ku Riha ateşgede ye û navê Rihayê ê rastî Rêheq e. Rêheq. Belê. Rêheq. Belê. Yani niha dibêjin ya Alevî. Alevî navê Alevî ê rastî Rêheq. İnsanê ku yani Rêheq digere. Min goya nav dîrokê da jin çandek derxistine holê va çanda vekî çandekî olî. Ha ji ber vê jî tim qala rê kirine. Rêkî ku dariye xadê ye. Dixwazin rêkî xara vekin ev rê jî dike her xadê. Yani dema Hazretu Adem û Hazretu Havva olê çandek hebiye û vê çandê da jî tim xastine ku herin derkî. Herin derkî. Mesela min ser gotinê melek min lêkolîn kir. İnsanê ku Kurd bi hev re dixerin dibêjin ku malket o dibêjin bi hev re. Melek jî di vê derê de hatiye heval. Malket. Yani demek ku malketiyek heye em jî dixwazin ku em bigêjin mala xwe ku em hîn ku neketine xareye. Yani bi rastî jî tiştê balkeşe mawse ev wanê tu behs dikî ev pirtûka te ya tanrıçalıktan tanrılığa Kürtler dûr de heye ne wisa? Tanrıçalıktan tanrılığa Kürtler mi vana gî zelal kiriye. Yeko min gî kaynak rêdaye.
من بخوا فکر خو او کریه نه ام جی بچاوکی چوک جخا ننرن ام جی جیانا me 30 salın nav hareketi kurda da evbiye Ali akademik da metim xebat giriye yani emji nıva insanın hendik zanene yani. Emne bejin zanene. Yani dıştaki kote peşme ku em serdale kulindiken em heneki mesela ez akademisyene Türk'a guh dedim ser yan jivek idi insana ez guh dedim ser pırtıştının basit tışta destegirin. Vi Portikida mesela Mungotiye ku Hitit Kürt İmparatorluğu Mungotiye Mamoste sereki Abdullah Öcalan jivi tiştire itiraz nekiriye. Mungotiye diroka jina da Amazonti a Kurdane jivi tiştira itiraz nekiriye. Mungotiye jiyana Kurda da Ali Oldariye da mitraizm ole Kurdaye vayra itiraz nekiriye. Mesela emvana kanın zede bikin. Vantıştana em kanın zede bikin. Bale mamse brastici muhabe bernamame demoy kine jiberi piçek pirse mine ez dogazım seri de vana bipirsim. Mesela bir pergala ku serdesti de temeşandın nahda vi pevajiyede de qada vede ji ev hişmendiya eril heye qada nebiskadiye de. Yani anjem bejin peyvistiya ku jim binefsine heye tkari bana piçek jimeveki. Evet. Va pırsa heval pırseki heri giringe. Erilti em de bejin belki meratiye. Erilti ne meratiye var. Erilti merada şeye, şına da şeye. Diroke da zaten jana insaneti li serve evbiye tüm servi hali müjülbüne ser erilti müjülbüne lebeli xaletiyek diroka jina da he jin tüm mera erilditine lebeli em ser jana jina Demaku emli kolindikin jinin eril her izledene dirokeda. Eğer ku emvi erilti hem jin negrin serha hem jibmer negrin serha va diroki insaneti acıklı hin peşmeda berdevam bike. Hawciye mirov pêşewiya bigire newse? Belê. Mamse herî dawî karim vê pirsin xebatek te ya ênû an jî nivisek te ya ênû niha heye? Portika min tanrıçalıktan tanrılığa Kürtler min daviyê da gotiye ku min hîn neqedan diye. Min gotiye ku zerdüştlük itibariyle ele alacağız gotiye. Mamoste sereke Abdullah Öcalan Portikam xandiye jimra Slav şand Brez Ömer Öcalan'la gotiye ku bra berdevam bike merak giriye demek ku anha ez edüyemin dinüsinim ve kidici diroke kurda ejna diroke insanetiye aryenike gerek ku envai berfereh bikin eser van halana senaryo dinüsinim anaha ez dixazim ku bira Ali Görsel da jî van tiştana derkevin holê
em insaneti bırakha aliye ku em eş digirin van xalana bıra tedavi bikin u heger ku em va xalana hesudi derevi u van tiştek ku meriya dixine jêr em van xalana jiyana xwe da derxînin û însanetî tim aliyê hezkirinê da vicdanê da ehlaqê da berdevam bikin em ê wekî gotinê mamosteyê Serekê Abdullah Öcalan evrensel insan bibin. Bira evê me jî armanca me jî ser vî xalî da berdevam bike. Belê mawse bi rastî jî dema ku em mijarê mêzekin an jî em Pirtûkê jî nivîsetê jî mêzekin gelek derfire he ne roj jî têr dike ne jî saet têr dike lê feqet herî dawiya dixwazim tiştek bipirsim. Dema ku rêberê gelî Kurd Birêz Abdullah Öcalan silav şande tûyî demê de çi hês kirî em karin hêsê te bigirin? Yani dema ku silav tê me ez pêşî şaş dibim ez duranê dikevim dinya xwe ez dibêjim acaba bin vî silavî da ji min re gotiye çi yani ez çi derxînim? Dîsa lêkolîn dikî. Erê ser vî silavî da jî lêkolîn dikim. Ez dibêjim acaba gotinê ku dixwaze bike hema nikare bike çi ye bingehî wî da? Ez dixwazim wayî derxim holê ku ser vî xebatê bikim. Ez yani hem kêfa min xweş dibe hem jî ez hinekî ditirsim yani dikevim xofekî ez dibêjim acaba xastinê wî ez derxim holê dernexim holê tiştekî ecêb e yani. Belê. Mesela peyama te dawî jî bigirin dixwazî em ê bername xwe bigirin. Mamosteyê Serekê Abdullah Öcalan dibêje ku jiyanekî bi ehlaq, jiyanekî demokratîk, jiyanekî wekî merkezê da jin hebe. Pêşengtiya jina de. Pêşengtiyê jina da jiyanek çêbibe. Aniha mesela van tiştana ji ber ku van tiştana gotiye aliyê dînên semavî û devletên mezin naxwazin ku jina têkin merkezê. Mamosteyê Sereke van xalana binî wan çîz kiriye ji ber vê naxwazin ku yani 10 metrekare herdekî bidine wê. Em jî dibêjin ku ew bedena xwe kiriye bin her tiştî gerek ku em jî wekî ku ji me re dike armanc jiyanekî dike armanc em jî wekî wî jiyana xwe berdevam bikin ku bira giraniyê ku ketiye ser milê wî em hinekî sivik bikin. Gelek spas dikin malê ava û bi rastî jî dîtina te em gelek kêfxweş bûn û her wiha dibêjim ya em dema ku sohbeta me dibe yanî dem têr nake mixabe em ê bername xwe bigirin. Spas dikim êvalê nêja. Sabî. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameyan xwe Xwedê em axwe jî bêjin işte em hatin dawiya bernameyan xwe lê feqet bi rastî jî dema ku me bi hevalê xwe mamosteyê xwe em nîqaş dikin her tiştê nû em hîn dibin her mirovek tiştek têdixe jiyana me em sohbeta me jî germ bû gelek jî xweş bû û em bawerin her mirovek jî ev pirtûka em bêjin tanrıçalıktan tanrılığa Kürtler hewceyê were xwendin ser lêkolîn bike heta bernameyek dinê bimînin xêrî xweşî de bi xatirê we dem baş.